Pûtîn yê bi çekê atomî dixurît. Erê Qeyserê Rûsî dê gefên xwe bicih înîtin û mûşekên wêranker hildata esmanan? Astê wêrankariyê her mûşekekê dê çend bît? Pûtîn yê gefa diket û dibêjît, Çê dibît em neşêyne hêzên NATO, belê çekê atomî dê ji hewlên wan a bileztir bît. Gefeka hevşêwê daxuyaniyekê ye ku li sala 2018 dabû, dê atomî bi kar înim û dijminî tefr û tune kem. Wî demî dijminî dem namînîtin bo tobekirinê. Serokê Rûsya ev name li Kremlin arasteyê hevkîfê xwe yê Fransî Emmanuel Macron kir. Ev ca dê çi rî detin eger hat û hirça cemserî pencên xwe yên atomî bi kar înan. Bo nimûne, temaşeyî vê şirovê bike. Ev e tenê aşopeka rûdana wêrankariya seranserî ye. Bikarînana atomî dê du çeqên karîgerî hebin. Yê êkê demildest e û yê duyê jî dûr û dirêj mewda ye. Derbarey çeqê êkê her ji xala sifrê dest pê diket. Ew xala rastewxwe ya ser erdiyê ya serê mûşekê lê dipeqît ku tîşkên wê dê pêleka vejena hewayî dirust ken û fişara hewayî guherîtin. Di encam de Her tiştê bikevîte di rêya wê pêlê de dê hête hêran. Avahiyên konkrîtî li hember wê pêlê dê wekû parçên kaxez û kartona bine xolî û dûkêl. Ew cihê serê mûşeka atomî tingê bîtin, dê ji encamê germatiya wûzê kûreka mezin lê durist bîtin. Pêla peqînê û tîşkên germatiya atomî dê bi lezatiya ronahiyê veden û belav bin. Dihête gotin pila germatiya ji encamê peqîna bombên Hiroşîma û Nakazakî peyda bûy gihişte 4000 pileyên silîzî. An ku têra hindê heye, dar û ber û pîlay bi helînîtin û bi dîratiya 13 heta 17 kîlometran dê mirova kete helm û nahêlît. Derbarê hejmara qurbaniyan jî li gorey vekolîneka Zankoya Princeton ya Emrîkî, eger şerê di navbera Rûsya û Emrîka de rûy da, bi kêmatî dê 34 milyon kes hêne kuştin. Çeqê duwem, karîgeriyên dûr û dirêjmewda. Ji encamê peqîneka atomî ewrên toz û gerdîleyên tîşkdar peyda dibin û di nav hewayê de belav dibin ku dibêjinê toza atomî. Her kesê tûşî wê tozê dibîtin dê jehrawî bît û şaneyên leşê wî dê ji nav çin û di encam de giyanê xwe ji dest did. Belavbûna toz û tîşkên atomî dê bo mawê bi dehan sala di nav hewayê de mînin. Ew tîşke dê bine egerê guhertina cînatên mirovî û mişebûna çendîn cûrên nexweşiyên penceşêrê. Li deverên nêzîkî cihê peqînê jî dê karîgerî bo demên dirêjtir mînîtin. Dihête zanîn 96 sedê ji çekê atomiyê cîhanî yê di destê Rûsya û Amerîka de. Ev ca tu bêjî iswarê hirçê wêrekiyê bi dete xwe û çekê atomî bi kar bînît.